Belê, silav Aras, ji xwe îro sed roj in ku nobeta Bendava Tişrînê dewam dike. Sed roj in ji qehremanî, ji fedekarî, ji têkoşîn û berxwedanî, ji coş û heyecan. Ev e sed roj in gel bi rihê şerê gelê şoreşgerî li ser vê bendavê her dîlana wî li dar e. Her bi sloganên Em ê palpişt bin ji bo keç û xortên xwe ku di çeperên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin. Ev e sed roj in ev peyam li ser vê bedena bendavê tê dayîn. Ev e sed roj in li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê gel fedekariyeke mezin dike. Gel qehremanî û nobeta vê bendava Tişrînê digire. Bendava ku ji bo gelên Sûrî taybetî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bîngeh e, jiyan e, av û kehrebeya wan peyda dike ji bo xwe tiştekî esasî bingeh dibînin. Ji bo wê jî xwe li dora vê bendavê kiribûn xelekek ji agir û heta niha jî ew xeleka agir li ser vê derê dewam dike. Niha jî îro roja sediye weke ku min got gel li ser bendavê xelekek çêkirine û tê de him stran dibêjin him de jî dîlan dikin û îca ez nizan bê ez ê herim li kur rûnê ka hevkarê min Loran were qusûrê efû kin. Em ê werin li vê derê li nêvî rûnên bînerên hêja Xezalê Hêlî Can dibêjin. Ez li gel dayika rûnim. Merheba ji we re. Hela ser çavê me. Çawan baş in? Wala em baş in, moralê me hezar û kêf kêfa me ye. We civateke geleke xweş gerandiye. Îro roja sediyê ji nobeta Bendava Tişrînê. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Em li bendava şehîdan e. Moralê me hezar e. Em hatin pêşgeriya şirvanê xwe dikin keç û xortê me cebha de em pişta wan digirin û moralê me hezar ev ne cara yekê ez têm ev cara siyayê û hîn jî mê dubare bikin em ê bên. Her bijî ji te re wele. Ya te çi dibêjî? Ez dibêjim moralê me hezar e, em ser vê bendavê ne, me komek xwe çêkiriye, em ji çetar dibêjin ev bendav a me ye û ti car û ti car em bendava xwe nadin û me Bosê wan şkenandiye û bera dinya û alem ki zanibin ku bi vî bi berxwedana dayika bi berxwedana dayike şehîda Qesedê YPJ me bendav berneda û me pişta hev û zarokê xwe girt û heya dilopek xwîn di canê me hebe em dest vir bernadin bernadin bernadin. Yadê. Min tiştekî bêje. Berxwedana Qesedê. Em em dêjin em hatine vê dekê du zarokên xwe demê bisekinin heta xwînê nuqta xwînê mezhebê me bikin û em jin in jin in û jin û jin û jin. Belê belê bînerên hêja. Ka ez herim vî milê dijî. Rastî jî dayikên me bi coş û heyecan in. Ez vê jî bêjim li ser vê bendava Tişrînê ev sed roj in lê belê ev nobet bi pêşengîtiya jin û dayikan ev nobet hatî girtin di nava sed rojan de. Çawa ku li tunelên şer de di nava muziyên şer de YPJ serkêşiyê dike li ser bedena bendavê li ser vê nobetê jî Dayik û jin pêşengîtiyê ji vê nobetê re digirin, rastî jî bi coş û heyecanekî gelekî mezin e. Ez werim vê derê jî. Silav ji we re. Silav ser çava. Îro dibê sed roj ji nobeta we li ser vê bendavê. Hûn dixwazin çi peyamê bidin, helwesteke çawa bidin? Bi rastî ev du meh sê meh em li vir in. Em tim û dayîm munawebat hebûn ji hevalê me. Em hatinin peyana me, peyama me ji Dewletê navnetewî re, ji Nîda Ecnêv re, ji Umamul Muttehîda re, ji hemû hemû ev cîhatê ê mirovayî xwedî xwedî li vê însanetiyê vê xwedî li însanetiyê derkevin, xwedî li vê li vê berxwedana bi her alî bû him aliyê eskerî bû him aliyê fikrî bû him aliyê komînalî bû him aliyê muessesatî bû her alî de bi rastî Ev berxwedan, ev şoreş, şoreşa herî dirust di di dinyê gişî de. Li gor wê di nav de em anha li Sedda Tişrînê nin. Çilog çilog ava Til Temir û Hesekê û Serê Kaniyê ew av qut kirin çeta xwestin. Dîsa jî eynî li Seddê him kehreba him avê û him tehdê li hemû Rojhilat û Bakurê Sûrî gişî bikin. Û bi rastî bi rastî em ê dewam bikin, em ê ser. Em ê ser soza xwe bin, soza me danî em piştgiriya şehîdê xwe bikin, piştgiriya şoreşa xwe bikin, piştgiriya ev berxwedana ev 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 kal û pîrê û kal û pîrê me û dav û bayê me hatinin gi tevlî vê berxwedanê bûn û him jî ji 2011 di tevlî vê şoreşê bûnin. Ev şoreşa gi Kes di dinyê de nema êrîşê wê nekir lê bes hingî şoreşek wilo bi bi şoreşek cudayî hemû şoreşê dinyê bûn bi taybet him şoreşê Kurdî tim û dayim şoreşnî tenê eskerî pêş diçûn lê bes aliyê muesesata aliyê civakê aliyê komînalî tin nebû ji vî hayî em diketin lê bes ev şoreşa me şoreşek dîrokî ye. Yanî şoreşek di taybet di dinya gişî de Silavê me li hemû hevalan hemû hevalê me çeberê şer de hemû hevalê me di her alîkî karê xwe dike. Yanî him ê saziya him ê me eskerî him ê me cewherî him û em bi hêvî ne demek nêzîk em jî serokê me bê nav me ji ber ev fikir ev Ev sîstem ev yanî ev sîstema me bi giştî em li gor fikrê serokatî çûn ji vî hay em gihaştin vê astê gê heqas milet ne tenê Kurd, Kurd, Ereb, Aşûr, Siryan hemû pêkhatê wê gê me giş parastin bi xêra ew bi saya vê fikrê bû. Baş e gelek spas ji bo te birêz. Belê Aras atmosfereke wiha ye di roja sedî de ku gel nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike. Di nava sed rojî de rojên zehmet hebûn, rojên qehremanî, fedekarî. Di nava sed rojî de rastî jî gel yanî fedekariyeke mezin kir. Hûn van erebeyê şewitî dibînin li vê derê li ser bedena vê bendavê. Di nava sed rojî de zêdetirî 250 welatiyan birîndar bûn, hin ji wan birînê wan gelekî giran bûn. Her wekî 24 welatî jî li vê derê ku piraniya wan dayik û bav bûn. Bûn armanca êrîşên dagirkeriya Tirkiyê û dîlana xwe li ser vê bedena bendavê digerandin û şehîd ketin. Lê belê coşa gel, moralê gel, îsrara gel, têkoşîn û berxwedaniya gel nehat şikandin. Berova jî wê her bombabaranek îsrara vî gelî xurttir dikir. Her teqînek coşa vî gelî zêdetir dikir. Her dengê guleyekê, her bombebaranekê hêrs û kîna gel li hemberî dagirkeriya Tirkiyê zêdetir dikir. Ji bo wê jî vaye îro roja sedî ye û bi coş û kelecanekî gelekî mezin gel nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike û ev jî atmosfera roja sedî bû Aras.